Kerîman Aras, 75 salî me. Ev dera deler e. Em vira qeysya çêdikin, bostana direşînin, zevaşa çêdikin. Yanî boy xwarinê. Em boy hew ya xweş e, em boy têne vira. Em meha Temmûzê de çêdikin tirme. Em wê çaxê çêdikin qeşya top dikin dara de vedikin çêdikin boy mesela nexweşiya şeker rind e wekî dinê bütün em xwarina wê ya çêdikin xoşa. Em xoşa vayê çêdikin wekî dinê yême xwarina dinê de birinc de dixebitînin. Xwarinê de çêdikin bütünê xwarina de dixwin ya. Tiştê de çay ve dixwin. Em çay mesela çay şekir naxwin. Pê çay vedixwin. Em rûnda jî çêdikin. Normal me qey îsal nefirot. Gihan me bifirota zîpikê lê xist. Zîpikê lê xist me da nefirot. Qeysiya jî çêdibe. Dara tûp dikin. Tînin qeysiya ve çêdikin. Dendikê we lê vediqetînin. Qaxine vana. Yani xwarina wî ya da min te re got her tiştî de dixwin yanî çêdikin dixwin rûn da çêdikê birinc da çêdikê xoşavê çêdikê. Rahat nîne eva pir zehmet e yek û yek û vedikin mesela aha tînin top dikin aha vedikin aha vedikin ber tavê şilî gerek lê neke aha vedikin dendikeyan ayrî dikin aha. Yanî eva pir zehmet e. Isa xwe çênawe. Baran lê keve jî ew ya me anîne çadir anîne dikişîne ser. Çadir eva xelas dike yanî. Heft roja dimîne. Yanî tav rind lê xe şeş heft roja da. Yê em yê baş vediqetînin yê nebaş jî ane gorî ya didin yanî hinek distînin. 15 kîlo kîlok dertê. Yê ter. 15 kîlo kîlok dertê. Mesela binê re ser vê hat tijiye yanî yê ter ve yê ter dikiraxin en azında 20-25 kîlo radixe paşê 3 kîlo 4 kîloyê dertê dertê. 15 kîlo kîlok dertê. Ya me pir nîn bû ya mala Yaşar abî pir bû ana darê ana daha pir in. Ew ana dişîne Îstenbulê, Îzmirê filan ya me meşan da Ağriyê, Qerekûse. Car heye sed dertê, car heye 200 kîlo dertê. Yanî tamamen tu hişkî pê re mişxul bî dertê 200-300 kîlo dertê. Yanî rind e yanî henî yekî îhtiyaciya wî hebe xwe re pê meşgûl be çêke bifiroşe rind e. İdare. Yanî ya eva qayde ev e ke dinê sen pir pê re meşgûl dul yanî. Em ha difirojin hişk dikin bertavî çêdibe em vedikin qeysîne qeysê mesela dara da top dikin abrîgozin liv liv vedikin yanî esa navîjin hişk nabe em pir pê re diwestin.